Ezê li ser çavê tey reş û belek tu car dila nahebinim nahebinim. Heyle dile zozan vanye ve zozane Meçeranden, meçeranden Lele dile hamber indira Dovgeranden, dovgeranden Dilber hayran kızı günde öbedevin Porte günde mehelanden Mehelanden. Lele dine tuva diçi Kurva heri Kurva heri. Eğer inkar yan hakkı yedik elimin te şahit be Deştu zozan çau devi Ey çau devi. Saat hoş. Spas. Daviye çi digo? Gotina daviye dibo. Çiya devi. Tu ve herî newsa. Evet. Hem jî hatine Êlihê em wisa bêjin. Belê bernameya Awazên Zêrîn dest pê dike gelek spas mala ava. Bernameya Awazên Zêrîn dest pê dike vê heftiyê jî kê mêvanê me ye? Tuba. Tuba mêvanê me ye. Em xêratina wê dikin û hema navê hemû kesên ku me temaşe dikin bernameya Awazên Zêrîn dişopînin. Em xêratina we jî dixwazin. Vê heftiyê jî em cardî Êlihê ne. Bernameyên berê jî me hinek bernameyên cuda Êlihê çêkirin. Vê heftiyê jî bernameyek cardî bi heman rengî, heman şemalî em wisa bêjin şemalek xweş, rengek xweş. Bernameyek dî em li hember we ne. Em carek din bijîn bi xêr hatin. Niha bi hev re em berê xwe dî mêvanê xwe. Tuba carek dî jî tu bi xêr hatîn. Hûn jî xêr hatin, spas. Strana Heylê Dînê min got çiya bilind e te dest pê kir. Belê. Stranek xweş. Belê gelek xweş e. Dengê te jî xweş bû. Gelek spas. Em ê vî dikin vî şeklî awazên wisa xweş hevalên mîna te ciwan vî karî de hîn bi serkeftîtir, hîn bi awayek wisa baş vî xebatî pêş te bibin. Hûn wek mînak in lê divê ev mînak bi tenê we ve sînor nemîne. Bernameyê de jî min wisa gotin. Ji bo kî taybetmendiyên ev bernameyên dawiyê me kişandîn hemû hevalên jî hevalên ciwan bûn û heman şeklî heman xebatê dimeşînin hevalên hev in jî. Ji bona wê jî hinek bernameyên ji bona me rengê wê taybetmendiyê biçek dî cudatir bû. Dema ku mirov derdikeve li ser rêyekê li wê rêyê de kesê ku hevalbendê mirov dema zehf bin keyfxweşiya mirov zêdetir dibe. Dema mirov derket ser rêyekê mirov tenê xwe tenê bibîne mirov xemgîn dibe. Karê mirov dike jî zêde pêş de naçe. Vîca ji bona wê niha hûn jî derketine rêyekê wek em bêjin dengbêjên ciwan li Êlihê hûn li hevdo dicivin, hûn li hevdo kom dibin, hûn stranên dengbêjiyê distêrin, hûn perwerdaya dengbêjiyê jî dibînin. Ne wisa? Em bêjin ev çawa dest pê kir? Hinek tu dikarî ji me re vebijîn. Tu çi demî tevlî bûn? Yanî em bibêjin kê bû sedem te tevlî xwe tevlî vî karî kir? Hinek têkarî ji me re vebijîn. Belê. Dengbêjî. Çanda me ye, hunera me ye. Û mesela avaz û qîrîna xwe em bi rêya dengbêja mesela me dît, dengbêj mesela hewara xwe bi stranê xwe bi dengbêjiya xwe anîn ziman. Em jî dixwazin vê çand û hunerê mezin bikin û em dixwazin mesela hevalê me, jinê me Yani ew jî tevlî me bibin. Yani bijî em hevdu re vê xebatê mezin bikin. Em wisa bêjin. Belê em fira bikin. Ev çiqa dem çêbû tu nava vî karî de yî? Nêzîka salek. Salek çêbû. Berî wê jî te kilamên dengbêjî guhdar dikir an te digot an em bibêjin malbatê de bandorek hebû wisa çawa dest pê kir em wisa dikarî hinek ji me re bibêjin. Ez berê guhdar dikirim û kalkê min digot. Belê. Kalkê te jî dengbêj e? Erê. Em bêjin dengbêj e. Erê. Erê. Ez biçûk bûm ew gelek dengbêjî digot û kasetê wî hebûn. Malê dije dikir. Wisa. Bandor kir em bêjin. Ev e salek mesela tu niha vî karî de yî. Belê salek. Li gor sala borî mesela em bêjin saleke tu vî karî dimeşînî. Pêşketin, xebatê tên meşandin, mesela tu asta xwe hene dikarî şîrove bikî, yanî çawa pêşketinê baş hene, tu dikarî bêjî yanî em dikarî vî xebatî hîn baştir serkeftî di pêş de bibin. Yanî ew bawerî hinek min xwe de ava dikin we ava bûye an ava nebûye. Belê vêga jî baweriya me ji xwe zêde ye. Hînga me dest pê kir jî zêde bû û çend diçe zêdetir dibe. Zêdetir dibe. Ew çaxê demekî serkeftinek baş heye. Em hêvî dikin ev berdewam bike. Em herin kilamek. Belê. Em herin. Tamam. Sinekê berzê nirda wey nubar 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 Sinekê berzê nirda te teze gul de barî Sinekê wê di palê da wey nubar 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 Sinekê wê di palê da te teze gul de barî. Min jimar sedima te da wey nubar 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 Min jimar sedima te da te teze gul de barî Ez hatim aliyê wê da wey nubar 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 Ez hatim aliyê wê da te teze gul de barî. Çeklemin paşna veda wey nubar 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 Çeklemin paşna veda te teze gul de barî Gustila zertil yeda wey nubar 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 Gustila zertil yeda te teze gul de barî. Navê min ji kaşê da wê nubar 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 Navê min ji kaşê da te teze gul de barî Sînekê wê di rastê da wê nubar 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 Sînekê wê di rastê da te teze gul de barî. Qediya. Xilas. Gelek spas. Saet xweş. Sînek, dema hûn mesela kilaman hûn ser dixebitin. Belê. Kilamê mesela bijin wek qoro hûn dixebitin zaten ne şaş bin. Dema hûn dixebitin pêşiyên gotina dertêxin ji bo hûn ji ber bikin. Tiştek hinek mecbûrî çêdibe. Lê belê dema ku hûn dertêxin hinek ji ber dikin ji we re gelo dibe mereq. Mesela peyvên ku derbas dibin. Gotinek gotinên ku nava stranê derbas dibin dixwaze çi bêjê. Çîrokek ya wê heye tune. Hinek carna ev lêgerîn jî bi we re hene an nînin? Belê hene. Tiştê mesela em hê nû guhdar kiribin mesela tiştekî em nizanin. Em mamosteyê xwe re dibêjin ew ji me re. Ew ji me re dibêjin. Dîroka wê dibêjin tiştê wê dibêjin. Ji bona çi tiştek girîng e? Niha bibêjin nava çand û hunera kurdî kesên ku muzîka kurdî îro pêşkeşiya wê dikin gelek cara min ev tişt baş ferq kiriye. Mesela gotinê dibêjê stran dixwînê lê ew gotinê ku nava stranê de dixwaze çi bêje zêde fehmkirin tune. Yanî fehm nakin. Dema ku stranek mirov bixwîne mirov tam fehm neke çi dibêjê, ew gotinê wê dixwaze çi bîne ziman. Heger ev lêhorbûnek însan re ava neke, bi xwendina wî yê serdevkî bimîne. Yanî bêjî hema bixwîne bibore. Lê belê dema mirov gotinek xwend, mirov fehm kir, me'nek me'na wê mirov zanû, hingî ew wê stranê de hakîmiyeta însan hîn baştir xurttir dike. Pisporiya wî bijî ya baştir di avakirin ev hinek ji we re jî girîng e. Yan taybetî hevalên mîna we ciwan dest vî karî dike divê hûn va xala hîn bi baldar bigirin dest. Taybetî mamosteyên we hene ev derfetek mezin e ji bona we. Vê derfetê baş bişixulînin. Spas bo mamoste. Wek pêşniyar, wek pêşniyar min got. Ji dervî wî em bibêjin çi tu anî mesele saziya Em bêjin çand û hunera biharê û koma dengbêj yanî çi bû sedem tu hatî tevlî bûn. Yani tiştek bandorek ser te kir, hinek kesên derdora te gotin tevlî bibe, tu bi xwe hatî te dît, te xwest tevlî bibîn, ev çawa çêbû mesela ew pêvajo em bibêjin. Wekî her kesekî ez malê digotim strana. Mamosteya min Mamoste Perîxan. Perîxan. Mamoste Perîxan. Dixwest ez tevlî polê bibim. Belê. Ez tevlî polê bûm. Bes mesela berê de yani ez dengbêjî guhdar dikirim û yani min digot jî piçek piçek. Min xwest ez bê firetir bikim û baştir bêjim. Gelek baş. Ez tevlî polê bûm. Nêrîn û derketina te re gelek baş e. Em hêvî dikin tu vê berdewam bikî. Spasiya te dikim. Yanî astengî derkevin jî divê mirov dev ji karê xwe bernede. Yanî tişta ku ji dilê mirov tê, mirov dixwaze pêş bêxe, bi taybetî eger çanda mirov, zimanê mirov be, divê mirov qet astengî jî derkevin, pirsgirêk jî çêbin divê mirov xwe li paş de nede. Yanî her tim mirov pêşketina wê ji xwe re bêxe wek bingehîn, wek esasek li gor wê bimeşe. Tu jî wê bikî ew pir baş be. Spas. Ez bawer im. Yanî bername piranî vek çi dibêjin daxwaz pêş dikeve. Yani daxwaza xwe têne ziman. Gelek kesê ku îro me temaşe dikin jî em hinek dixwazin yanî rewşa ku îro em bêjin gelemperî em tê de jiyan dikin baştir fehm bikin. Yanî carna ji derve wek hin tişt xuya dikin nînin. Mesela em bêjin tu hevalek ciwan î lê belê hinek derfeta tu bi zorî zehmetî tu ava dikî heya tu tê vî karî jî pêş têxî ne wisa? Belê. Yanî gotiya ji derve dema mirov lê hinek tişta lê dinêre wisa nînin. Lê mirov dilxwaz be, dilxwazê çanda xwe be, zimanê xwe be. Ez dibêjim her xebatê mirovê bikare bi serkeftî jî pêş de bibe. Em her stranek dî. Belê. Oy felek Ji boy çey te seçtim ji hevalan Amrem çaredeyez xuya dikim Minekalan Oy felek. Tev cînanê. Êreş kulu ji derda ev dilê min her dinale Oy felek Oy felek Oy felekê aman Oy felek Oy felek Oy felekê aman. Oy felek ji bayçe mirada min tev cînanî maldarê ji ba me çû feqîriyê cem min danî. Oy felek ji bayçe mirada min tev cînanî maldarê ji ba me çû feqîriyê cem min danî. Va hevalan tenê hiştin teva pişta xwe didan min. Va xwedê ez firotim berzanî Oy felek Oy felek Oy felekê aman Oy felek Oy felek Oy felekê aman. Merhaba. Hey lo lo mi ro lo lo mi re cizire vay. Ez benî bego lo lo mi re cizire vay. Hey lo lo mi ro lo lo mi re cizire vay. Ez benî bego lo lo mi re cizire vay. Sed siwar temam bîno ser derê bîrê vay. Sed siwar temam bîno ser derê bîrê vay. Ezbenî bego lo lo tu xudan dîvanî way Hey lo lo mîro lo lo tu xudan dîvanî way Ezbenî bego lo lo tu xudan dîvanî way Girtiyan bigirî lo lo suca nizanî way Girtiyan digirî lo lo suca nizanî way Cellad kafire lo lo tu Müslümani way Cellad kafire lo lo tu Müslümani way. Ey lo lo miro lo lo tu xudan meclisi vay. Ezbenî bego lo lo tu xudan meclisi vay. Hey lo lo miro lo lo tu xudan meclisi vay. Ezbenî bego lo lo tu xudan meclisi vay. Girtiyan digirî lo lo sucana pirsi vay. Girtiyan digirî lo lo sucana pirsi vay. Tu Müslümani lo lo şxwede natirsi vay. Tu Müslümani lo lo xwede natirsi vay. Xediya. Nasıl? Hadi Saat hoş. Saat hoştur. Belê bername az zêrîn dest pê dike. Lê belê em hêdî hêdî gihiştin dawiya bernameyê jî. Kilamek xweş ya herêma Botanê bû, ne şaş bû. Mamosteya we ji bo kî Botaniyê Belê erê. Ji bo we jî hînê kilamên Botanî dikin bêjin. Dewlemendiyê me ne bi rastî jî her herem bi nava xwe de dewlemendiyê gelek mezin dihewîne. Herêma Botanê jî em dibêjin aliyê çanda dengbêjiyê de kevnar û kûr e û lê belê ez bêjim taybetî gelek bername me hatin li va herêma jî me çêkir. Li êlê xwe jî nêzî 7-8 bername me çêkirin. Yanî şêweyê vê derê em bibêjin vegotina wan jî li gorî herêmên dî dema mirov dani ber hevdu hinek dîtirik mesela aliyê fehmkirinê de ew mesela yek botanî û yek aliyê êlê hêtûbînî danî ber hev zêde ji hevdu xerîb namîne. Yanî fehm dike gotinê ku dibêje şêweyê ku dibêje zêde ji hevdu nexerîb e. Ji bona wê jî min got ya ev vê derê jî wek çanda botanê û ya êlê hinek dîtirik we anî cem hevdu li hevdu zeliqan te bibêjin şeks feî çêbûye destê we sax be. Wekî dîtirik em gihiştin dawiya bernameyê gotinek ya te xwestekek ya te tiştek tu bixwazî bînî ziman kêmasiyek ku hebe tu bibînî tu bînî ziman gotin ya te ye yani tu dixwazî çi bînî ziman em te guhdar bikin. Belê. Her gel bi çanda xwe tê naskirin. Ez jî jinek dengbêj, dengbêjê Kurd. Çanda xwe tînim ziman. Û ez dixwazim jinê me jinê me jî netirsin û tevlî me bibin. Vê çandê em bi hev re mezin bikin. Daxwaziya min ev e. Daxwaziyek cih de, daxwaziyek xweş bû. Em ê vê dikin daxwaziya te ji aliyê herkesî were bihîstin. Belê bernameya Azad Zêrî vê heftê jî gihaşt dawiya bernama xwe. Dengbêj Tuba, dengbêjek nû ciwan hinek dîtirek em bêjin dixwaze vê çandê pêş de bibe, vê çandê fehm bike û bide fehmkirin. Em hemû xebatê we serkeftinê dixwazin. Navenda Çand û Hunera Ahorê jî em spasiyê xwe pêşkêş dikin. Serkeftinê ji we re dixwazin xebatek gelek dewlemend, gelek bi serkeftî pêş de bin. Ji bo mamosteya hemû kesê ku keda we derbas dibe jî em spasiyê xwe pêşkêş dikin. Bernameya Azad Zêrî vê hefteyê jî Tuba ciwan û dengbêj em wisa pênase dikin ji bo baştir fehmkirin. Li ser ekranê we bû, bû mêvanê we û em bi hev re jî bû mêvanê hev du. Bibînin xweşî de heft hefteyek di car dî em ê li ser ekranê we bin. Strana dawî em bêjin em qetin. Belê. Kerem. Er belim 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 lo yar belim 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 zalim lo Er belim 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 lo yar belim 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 zalim lo Serzerim kofi kelim belim lo Serzerim kofi kelim zalim lo Aşk elav gebsin belim belim lo Aşk elav gebsin belim zalim lo Her belim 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 lo Yar belim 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 zalim lo Her belim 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 lo Yar belim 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 zalim lo Belim penir hep tere belim lo Belim penir hep tere zalim lo Sertasa gıro vere belim lo Sertasa gıro vere zalim lo Her belim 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 lo Yar belim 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 zalim lo Her belim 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 lo Yar belim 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 zalim lo Belim penir espiye belim lo Belim penir espiye zalim lo Serseni kazeviye belim lo Serseni kazeviye zalim lo Ser belim du ben diye belim lo Ser belim du ben diye zalim lo Her belim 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 lo Yar belim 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 zalim lo Her belim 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 lo Yar belim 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 zalim lo Ez çûme Diyarbekirê mêrge Ehmedê êlê berê Destike min ekî çêbiradim hefsedê.